Bihabûna sotemeniyê ya li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê berdewam e. Ev yek bandora xwe li hemû beşên jiyanê dike ku cotkarî jî yek ji wan qadan e. Lîtreya mazotê ji 27 lîreyê Tirkî zêdetir bûye û cotkarê bi navê Cuma Büyük Qılıç jî ji ber ku lêçûnên sotemeniyê rê nade êdî qasî têra debara xwe hilberînê bike, teketora xwe daniye ber deriyê xwe û êdî bi hespê xwe zeviya xwe diajo. Cuma Büyük Qılıç dibêje berê wî erdê xwe bi teketora xwe diajot. Lê niha bihabûna sotemeniyê bûye sedem ku serî li vê rêbazê bide. Mazot biha bûye zêde bîye em nikan têkir mat. Em kuda derik giş zirare yani. Me mêzekir nebû min got ez jî xwe ra bespê çû espanî me bespê bi pê cot bikim. Awan zawî min got ji me re ew e yani. Em bêjî berê sed dolim min cot dikir me 800 milyon ber dida min pê xelas dikir yani. Ana ez 3 milyara 4 milyara ber didim qutarmış nake. Ez cî sekinim. Nikam bîşer bikim yani. Sekinim yani. Mazot biha bîye nikam da min ji mazot gotî girê da yani. Çer bikim yani. Temenê Cuma Büyük Qılıç 67 e û xwe dîtiye heta niha bi karê cotkariyê ve mijûle û dide zanîn ku berê wî karê xwe bi hêsanî dikir û hilberînek berketî bi dest dixist. Lê niha temenê wî bilind bûye û wek berê hêza wî nemaye bi awayeke berdewam di bin tava dijwar de kar bike û tîna zimên ji ber ku wek berê nikare kar bike, malbata wî jî êdî rêzêl wî nagire. Da em jî çû da nikan bişoxlim ji de. Gedeyî debê çima naşo. İla wek çawa bikim da hukmê me wa. Min berê bi tehsadî çînî mesela de way me qirim dikir. İca bîçe derket, bîçak derket rehet bû yani pir kolay bû yani. Me xelas dikim. Me berê mesela 10-15 rû dîşe me saetke 2 saet min rokê me xelas dike yani. Eke 1000 dolim bîye me 2 roya da me xelas dike 2 ro 3 roya da. Way ana em halê xwe da sekinî. Hîna ekîn way giş li pê mayê. Hinek kes naçîne. Pere tunike biçîne. Çawa bike. Ana way ez balcana diajom. Balcan mikirî balcan yani. Patîcan. Way diajom min got ebir motorê berê motorê diajom way halê wî dibîne mêze way çawa yo. Çê nabe yani. Cotkarê ku ji karê giran êdî bêzar bûye dibêje ev rewş ji bo hespê wî jî rewşek zehmet û dijwar e. Ji ber ku dema ew zeviya xwe bi hespê xwe diajo, divê pêdiviyên hespê xwe jî dabîn bike ku bihabûna li hemû beşên jiyanê de xwe daye der, di xwedîkirina hesp de jî wî dixe tengasiyê. Pêşketina teknolojiyê jiyana mirovan hêsan dike. Lêbelê bihabûn dibe sedem ku êdî mirov teknolojiyê bikar neynin, rêbazên berê yên klasîk bikarbînin. Ango teknolojî pêş dikeve, rêbaz paş vediçin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.